345 مليون یورو ji bo penaberên Sûriyeyên li Herêma Kurdistanê û Iraqê dimînin wê werin pêşkêşkirin. Ursula von der Leyen, Seroka Komîsyona Ewropî ragihand ku Yekîtiya Ewropayê 345 milyon euro pêşkêşî penaberên Sûriyeyên li Herêma Kurdistanê û Iraqê dimînin bikin. Axaftina von der di çarçoveya karên korbenda Davos ya li Swêsrayê hatbû sazkirin hat. Von der Leyen serbar kir ku Yekîtiya Ewropayê dê programa xwe de daniye wê ew ê 9 milyon û 2020 milyon euro ji bo hemû penaberên cîhanê wê werin pêşkêşkirin û 345 milyon euro ji bo penaberên Sûriyeyên ku li Herêma Kurdistanê û Iraqê dimînin wê pêşkêş bikin. Hejmara penaberên Sûriyeyên ku li Herêma Kurdistanê dimînin zêde bûye. Ew jî piştî ku Kurdistana Sûriyê rastî êrişê ji alî grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve hat û ew yek pêleke derbideriyê durist kir û bi hezaran ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan Herêma Kurdistanê û li her du kampên berdarij û guêlan bicih bûn. Di korbenda Davos ya aboriya cîhanê de 3000 kes têde peşdar bûn û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî têde peşdar bû. Di korbendê de li gel Serokê Amerîka Donald Trump û hejmarek ji serokên din re jî civiya.